Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Rabbê Alemê di Qur'ana pîroz Sûrê Fecr di ayeta 15 de ferman kir got Estaizu billah. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. Herçî insan e gava perwerdegarê wî wî biceribîne, vêca qenciyê lê bike û pêxweşbûnekî bidê, dibêje Xwedayê min bi min re kerem kiriye. Di ayetê derbasbûyî de Rabbê Alemê behsa qewmê Ad û Semûd kir. Got ewan nîmetê ku Rabbê Alemê ji bo ku jê re şikir bikin dabûna wan, bi wan nîmetê Rabbê Alemê îsyaniya Rabbê Alemê kirin û heddê xwe derbas kirin û ew sînorê ku Rabbê Alemê ji wan re danîbûn nas nekirin, ew sînor derbas kirin, Rabbê Alemê mînak û mîsalê wan dane me. Îdî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ji muşrikê Mekkê re jî digot, digot bere ev malê we, ev serwetê we we nexirîne, we neke, we neke dijminê Xweda. Ewan jî digot, digotin ev malê ku Rabbê me daye me, gova em xwedî nîmet in, em dolemend in, ev serdemî ku Rabbê me ji me hez dike daye me, ev elametê ku Rabbê me îkrama me kiriye daye me, ev ji bo wê nakê ye. Yanî digotin em ji nava însana weke bêje hatine neqandin ji qenciyê, ji bo vê yekê Rabbê me ev malê hanekê dane me. Îdî evan însana nizanîbûn go, nizanîbûn go Rabbê Alemê ev malê han ji bo îmtîhanê daye wanekê. Rabbê Alemê çawa însana bi tinebûnê îmtîhan dike, bi hebûnê jî îmtîhan dike, bi mal jî îmtîhan dike, bi serwetê jî îmtîhan dike. Îdî evan însanê han nizanîbûn go Rabbê Alemê ev malê hanekê ji bo îmtîhanê daye wanekê. Her wiha ji bo Müslümana jî ev mînakeke, mîsaleke gelê temaşevanên hêja. Yanî bere tu Müslüman ew mayê ku Rabbê Alemê dide wanekê xwe pê peznê xwe nede. Ferz kim Rabbê Alem mal bide, ilim bide, yanî Rabbê Alemê evan mal û ilmê ku dide van însana ji bo îmtîhanê dide wanekê, ne ji bo xatirê ku em bêjin xwe qure bikin. Dîsa jî tê zanîn ku xwediyê vî malî esil Rabbê Alemê ye. Ev mal ne malê kesekî ye, ev ilm ne ilmê kesekî ye. Însanek çiqas alim be, çiqas zana be, dema ku Rabbê Alemê em bêjin hişî wî bir, yan jî zimanê wî nekê nelebitî, neşixule, negere, ew însan ilmê wî nekê, feydekî wî nekê, feyda wî nekê jê re namîne. Nikare wî ilmî derxe jî ji xwe. Îdî xwediyê mal û ilm tev her Xweda ye. Û dema ku Rabbê Alemê mal û ilm da însanekî, ev nayê wê manê ku ew însan însanekî qenc e, Rabbê Alemê ji bo vê yekê dayê de. Ayeta dî de Rabbê Alemê got, Estaizu billah, Ve emma iza mebtelahu feqedere aleyhi rizqeh feyekulu Rabbî ehanen. Dema ku wî biceribîne, vêca rizqê wî teng bike, dibêje, Xwedayê min ez rezîl û ruswa kirim. Îdî Rabbê Alemê dema ku rizqê wî teng dike lê, em bêjin ji bo îmtîhanê rizqê wî nakê jê distîne, ji te re bêjim yanî dikeve tengasiyê de, dibê Rabbê min ev çi kir ku hate serê min, Rabbê Alemê haşa heqsiziyê li min dike, ev nakê haşa zulm e, çima malê min mistan, çima min mistan falan. Bi vî şeklî hat bêje Rabbê min îxanet min re kir haşa. Radibe vî şekilî em bêjin yanî xwe îsyaniyê dike. Dibêje Rabbê min rezîl kir û ji te re bêjim ez ew ez wisa însankî dewlemend bûm, însankî maldar bûm. Malê min tev çû, ez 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 malê min çû mîratê, mala min çû mîratê, ez pêş ez perîşan bûm. Ha ev însanê hanekê di zanna wa de Yanî qencî, başî, şeref, îzzet tev pera ye. Yanî însanê ku dewlemend bê, perê wî nakê hebê, ew însan bi şeref û îzzet e. Dema ku perê wî diçe, ji te re bêjim şeref û îzzeta wî tune. Yanî meyzandina wan însana li însana bi pera ye. Îca ku Rebbê min jî eger ku pera bide min Rebbê min e, qenc e, eger nede min ne qenc e haşa. Rebbê min wengî xayîntiyê min re dike, çima ji min distîne? Nizane ku Rebbê Rebbê alemê yanî pêxemberê xwe bi vê îmtîhan kirine. Her wekî tê zanîn Eyûb ala nebîna we aleyhîsselam di beriya wê nexweşiya ku bi serê serê wî de werê însankî zehf dewlemend bûye. Heta dibê yek diçe gundê Eyûb aleyhîsselam di rê de garaneke heywana dibîne, heywanê mezin Em bêjin dewar haşayê min huzûr dibê ev kî ev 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 qas dewarê kî ne? Dibê wela dibê Eyûb aleyhîsselam ew jî û şivanê wî jî. Hinekî diçe em bêjin garaneke em bêjin kerîkî pez em bêjin pezekî mezin dibîne. Dibê ev pezê kî ye? Wela Eyûb aleyhîsselam ew jî şivanê wî jî. Werhasil heta tê gund çiqas heywanek ku dibîne dibêjin Eyûb aleyhîsselam e. Û di meycîne ku wa çiqas erd hene cotvan wê dire cotkar û erdê xwe cuhd dikin dibê ev erdê hayî wisa em bêjin ew kê kî ye dibê Eyûb aleyhîsselam e dibê cot cotvanê cotvan jî û ji te re bêjim dûrî huzra we gayê cot jî ji te re bêjim tevek ê Eyûb aleyhîsselam. Rebbê alemê Wî malê wî tevekî şewitîne, jê distîne, tiştekî wî namîne. Lê belê Eyûb aleyhîsselam çawa ku berê dewlemend bû, zikrê, şikrê Rebbê alemê dikir, hemdê wî dikir, ti tiştek jê kêm nekir. Dîsa ew zikr û şikrê xwe dewam kir, domand. Ha Rebbê alemê ev malê haneke jê stand, vî şekilî wî îmtîhan kir. Êdî yanî pêxember jî Rebbê alemê ji wan standiye ku pêxember Di nava însana de herî însanê qenc û bilind in ku Rebbê Alemê wa ji nav însana neqandiye. Îdî yanî mal û milkê dinyayê ne elamet û mîsal û mînaka şeref û izzetê ye. Belkî ev nekê Ji bo îmtîhan Rebbê Alemê dide jî distîne jî. Dema ku bide jî însan hemd bike û bistîne jî însan hemd û şikrê Xwedê bike. Îdî di vir di vir de du heb qiraet hane, qiraet hene. Wa emma îza mebtelahu feqedere aleyhî. Feqedere jî hatiye xwendin, feqeddere jî bi şeddê jî hatiye xwendin. Dema ku bi qedere were xwendin, yanî mana ku hindik Hindikbûn mesela ku Rebbê alemê bide. Em bê dema ku bi şeddê were xwendin mana wê nake yanî ku bi qayî têra wî bike bitiyê de. Îca ev qiraeta ewil bi qedere çêtir hatiye ecibandin ji teref alima ve. Ji ber ku eger ku yanî têra wî kiribûna em bi qedere bixwînin yanî têra wî Rebbê alemê mal dabûyê de wê evî însanî negote Feyekûlu Rebbî ehanenî, yanî Rebbê min îxanet min kir. Haşa wilo nedigot. Çunkî ji ber ku malê wî heye. Tê manê ku yanî hindik hatiye da ya ji malê wî nake jê hatiye standin ji bo vê yekê ev îsyaniya han kiriye. Êdî ji bo vê yekê di vê ayeta han de qiraeta qedere çêtir hatiye ecibandin. Di vê mijarê de hedîseke Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam heye. Dibê Rebbê alemê dibêje ez şeref û meznantiyê ji te re bêjim Yani ku ez bidime yekî ne ku ez bi dinyayê didime de yani însanek ez dinyayê bidime de mal bidime de ev nayê wê maneyê ku ew însan bi şeref e mezin e bilind e yanî. Yanî dibêje vê hedîsa han de Pêxember Aleyhisselam dibêje Rabbê Alemê dibêje dibe ew kesê ku ez şeref û izzetê bidime de kî ji min re em bêjin îtaat bike kî kî em bêjin bi şeref be ji te re bêjim ha ez wî însanî ez ez izzet û şerefê didime de. Yani însanê ku şeref û izzetê ez bidime de bi îtaatê û ji te re bêjim bi teqwayê ez wî nakê ez ji te re bêjim ez didimê de. Însanê ku. îsyaniyan bike ew wê jî şerefa wî izzeta wî jî wê jî diçe. Di ayeta dî de Rabbî alemê got Estaizu billah kella bel la tukrimûnel yetîm nexêr ne wisa ne belkî hûn bi rastî derheqê sêwiyan de qenciyê nakin. Di vir de Rabbî alemê di vê ayetê de jî û di gelek ayetê din de jî Rabbî alemê behsa Yetîm yanî sêwiya kir. Malûm e sêwî ew însan e ku hê nebalix e, bavî û rehmet kirê jê re tê gotin yetîm. Di zemanê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam de însanekî ku yetîm bûna êdî xwediyê wî aqrebayê wî nake em bêjin dest dayêne ser malê wî nake û ji te re bêjim tadeyî lê dikirin, zulm lê dikirin. Zarok e jî malûm e nikare ti heqî îdîa bike. Bi vî şeklî tadeyî lê dikirin. Îca ev nekê wisa zehf pir bû di wî zemanî de. Xisûsen Rebbê Alemê di vê mijarê de ev însanê han şiyar kirin. Yanî got win Heqê yetîma û nexwin û zehf jî Îslam li ser heqê yetîma sekiniye, însanê ku yetîm in ji te re bêjim yanî heqê wan ekê neyê xwarin. Ji xwe malûm e dînê Îslamê li ser temamê bindesta sekine, însanê mezlûm, belengaz, yetîm, sêwî ji te re bêjim û însanê qels Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de di gelek ciya de behsa wan dike ku Heqê wanekê bidine wanekê di gelek ayete de jî Rebbê Alemê gotiye win malê yetîma bidine wanekê û nebê ku win malê xwe yî paqij bi ê ê ê pîs win biguherîn yanî ê ku ne paqij e malûm e malê yetîma heram e û ne paqij e di gelek ayeta de hatiye behskirin her wekî Sûrê Nîsa di ayeta 412 de jî. Îdî Rabbê Alemê got heqê yetîma win nexwin. Malûm e yetîmtî yek yetîmtiyeke maddî heye ku însan malê wî nake nedîde. Îca yetîmtiya sêwîtiya manewî jî heye. Malûm e yanî însanekî ku Ji wehyê jî dûr be, ew jî yetîm e, ew jî sêwiyê wehyê ye. Malûm ev sêwîtiya manewî jî sêwîtiyeke mezin e. Însan ku ji îmanê mehrûm be, însan ku ji Quranê mehrûm be, ji dîn mehrûm be, ev jî sêwîtiyek e. Yanî lazim e em em zaroka nexine sêwiyê manewiyatê jî. Nexine sêwiyê manewiyatê jî ku ji manewiyatê dûr bibin, yanî ji îmanê, ji îslamê, ji Quranê dûr bibin. Lazim e em ji bo sêwîtiya manewî jî em rakin, winda bikin, xilas bikin, em bixebitin. Tê malûm e îro tu dibêjinê însan dibêjin wela îşte em em zarakê xwe em em têwa têr dikin, em xwarinê dine we wa bi cil dikin, vê dikin, vê dikin, vê dikin. Baş e, lê belê ji bo em bêjin ruhê wa em têr bikin em çi dikin? Malûm e lazim e ruh têrkirina ruh jî lazim e. Malûm e însan însan sê tiştê însana birçî dimênin sê tişt û lazim e ew her sê tişt jî werine têrkirin. Yek jê qelbê însana birçî dibe. Qelbê însana jî bi îmanê tê têrkirin. Tey ala Xwedê Xweda Azze ve Celle Qur'ana Kerîm de dibêje Ela bi zikrillahi tatmainnul qulub. Ji ber ku yanî xwarina xida ji te re bêjim qelb îman e. Eger îman nekeve qelb ew qelb sêwî ye. Ya dî jî serê însana, eqlê însana Ew jî lazim e bi wê zanebûna ku Xwedê bi însana bide naskirin, bi wê ilmê, bi wê zaneyiyê em aqilê însana, hişê însana em têr bikin. Eger ku ji te re bêjim aqilek, em bêjin seriyek Xweda nas neke ew jî ew jî sêwî ye. Ya siya jî zikê însanan jî em têr bikin. Ew jî zikê însana, zikê zarokê xwe, zikê însana Em bi rizqê helal em têr bikin. Eger ku ew jî neyê têrkirin ew jî sêwî ye. Îdî Rebbê Alemê hinek alima jî gotine di vir de hem yanî sêwîtiya madî û sêwîtiya manewî. Ji bo sêwîtiya manewî jî lazim e însan. Bi îmanê û ji te re bêjim zanabûna Îslamê û bi rizqê helal bedena însana têr bike. Ayeta dî de jî Rabbê Alemê got Estaizu billah Wela tehaddûne ala taamil miskîn Xun hevdî bi ber arîkariya belengazan re ranakin. Yanî însanê go miskîn, însanê malûm e feqîr heye, miskîn heye. Feqîr ew însanê ku em bêjin yanî ji bo aboriya xwe bike yanî em bêjin yanî xwarina wî nakê heye lê belê têra wî nake. Ji vê re tê gotin feqîr. Îca miskîn tiştekî wî tune. Tiştekî wî tune. Ji vir dibêje hûn teşwîq nakin. Ji te re bêjim hûn ji bo alîkariya belengazan re hûn ranakin yanî hûn hevdû ranakin, hûn hevdû teşwîq nakin. Îca di vir de malûm e yanî teşwîqkirina vê Yan em bêjin yanî Rabbê alemê lewmê weke bêjin li wan însan dike. Îca eger ku însan neke teşwîqkirin qedexe be nekirin hê jî xirabtir e jî. Nekirin hê jî xirabtir e. Îdî evan însanê miskîn, feqîr, belengaz hûn bizanibin di malê we de Heqê wan jî heye. Yanî lazim e hûn tiştekî wisa bikin, yanî dayîneke wisa bidin ku yanî feqîr û miskîna ku hûn bêjin kerem kin werin ev malê we li ba min heye, cem min heye. Xwedê ji we razî be werin vî malê xwe bibin. Weke ku em bêjin însanekî ku mal dabe te qencî bi te kiribe tu deynê xwe bidiyî bi vî şekilî bi vî rengî tu bidî. Te dî çawa çawa delalî delalî em bêjin eynikek lazim e ji bo însanekî delal ku delaliya xwe temaşe bike eynik lazim e eyne lazim e. Her wiha ji bo zengîn jî bizanibin dolemendiya xwe çiqas dolemend in Eyna wan jî, eynika wan jî feqîr in. Di feqîra de em bêjin dolementiya xwe em bêjin dibînin. Yanî çiqas însan e dolemendê qenc in. Çawa wê bibîne? Lazim e ku feqîr hebin. Li ser feqîra biceribîne. Çiqas bide we ewqas delal e tê wê manê yanî. Îdî lazim e em bêjin ev feqîr jî werine em bêjin hîmayekirin. Ayeta dî de Estaizu billah ve te'kulûne turâse eklen lemma. Hûn ji mîratê heqê xelqê dixwin. Malûm e dema ku însan dimire piştî wî nakê em bêjin ji malê wî ji mîrata wî dimîne, mîrata wî nakê dimîne. Îca malûm e di Îslamê de heq û hiqûqê mîratê, mîrasê hatiye kufşkirin însan malê ji mîrasê bide ê ku em bêjin di pey wî de mane bide wanekê. Ez dixwazim xisûsekî di vir de ez bêjim. Meal esef mixabin yanî ev nekê hê jî nava Mislimanan de hê jî heye. Dema ku însanek dimire mîratê li zarokê kurîn bela dikin. Ti heqî nadine qîzika. Ev ehlaq ehlaqê cahîlî ye. Ev ne ehlaqê Îslamê ye. Çawa ku em bêjin heq û hiqûqê zarokê kurik hene, ê qîzik jî hene. Çima hûn heqê wan da wan nekê? Yanî ev nekê weke tu malekê bidizî. Yani tu bidizî eynî çimkî ne heqê te ye. Heqê wî nekê ye. Dema got mêjinê mêrik mir zarokê wî kurîn li hevdû dicivin em bêjin çar kurê wî sê qîzê wî hebin çar kur li hevdû dicivin mal li nav xwe de payîmal dikin û ji xwe ji qîzka re nabêjin jî. Malûm e însanê me însanê me bi edeb in ji te re bêjim ew qîzik jî dibêjin yanî bavê me mirî em rabin li ser mal em pev herin ji te re bêjim yanî ne layiq û babetê me ye. Yanî em bêjin yanî ji bo şerefa xwe nexine pênc pere wela bêjin wa Xwey û biraya hevdu bi hevdu ketin ji bo xatirê ku xelk behsa wan nekê nekê di nava însana de mehcûb û rezîl nebin ti carî yanî nabêjin jî Xwedê ji wan razî be lê belê ku nebêjin îca hûn nadin wan nekê nexêr ev heram e eger ku eger ku mal mal bav mir ji te re bêjim yanî zarokê wî nakê sêwî man Ew heq ji teveka re heye lê belê heqê qîzk û kurka malûm e di Quranê de em bêjin di hedîsan de hatiye kufşkirin. Îca lazim e em heqê wanekê em bidine wanekê ji mîratê çima ê qîzka ê kurka em ferq û meyliyê nexine wanekê. Ev jî emrê Quranê ye, emrê Îslamê ye. Ev jî Îslamê ye. Zemanê ku em bêjin tiştê ku xweşa me were em rabin em bikin ê ku neyê em nekin, ev neke kêmasiya îmanê ye. Min xwest ku ez vê jî ez ji we re ez bibêjim. Êdî lazim e ew malê mîras ku ma ji te re bêjim em wênakê heqê wanakê bidine wanakê. Îda malûm e we te'kulûne turathe eklen lemme hûn ji mîratê heqê xelqê dixwin. Yanî malûm e mîraseke dî jî ji me re maye ew jî mîrasa manewî ye. Mîrasa ji Adem aleyhîsselam heta vêya ku ji me re maye mîrasa Îslamê ye, Quranê ye. Lazim e em li wê jî xwedîtiyê bikin. Em wê mîrasê jî em bidine bidine xwediyê heq. Em wê mîrasê jî winda nekin. Em mîrasa Xweda jî em xwedî derkevin. Belê. Di ayeta dî de jî Rebbi Alemin Estaizu billah ve tuhibbunel male hubben cemma. Hûn gelek hez ji maldariyê dikin. Di vir de cemmen mana Beravkirina, civandina, topkirina mal ji bo xatirê pir bibe. Tedî ereb dibêjin dibe cemmel ma'u fil hewdî. Yanî di hewz de dibe av hate civandin û zêde bû. Îca ev jî mal dicivînin ji bo zêdebûnê. Ji bo zêdebûnê ne ji bo xatirê wî malî bidin, ji bo hez dikin ku mal zêde be pir be pir be pir be pir be. Îca pir dibe jî ji wî malî jî naxwin. Îca malûm e ev însanê ku hez ji mal dikin dil nakin malê xwe jî bixwin. Îca weke qaskê dî me got mal dimirin malê wa jî ji wêrisê wa re dimîne. Xwe hedîseke pêxemberê me aleyhîsselam heye. Dibe însan dema dimirin bi du musîbeta leqayê du musîbeta dimirin. Ê maldar. Yek jê dibê ew malê ku li dinyayê kir civan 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 jê nexwar bi kerba wî malî çû. Yanî jê re bû hesret ji malê xwe nexwar. Ya di duwa diçe wî ya lê îca ew malê ku nexwaribû îca vê neqle hesabê wî dîte hesabê wî neke dibîne. Dûrî huzûra we kêzikek heye dibêjine kêzika gûgerênek. Dûrî huzûra we. Ji mala pîsiyê dike kêzikeke piçûk e. Îca ew pîsiya ku dike vedigere tevî dicivîne. Dicivîne, civîne, civîne wisa digindirîne. Îca malûma mezin dibe wisa. Îca ew jî piçûk e dixwaze û bixe hêlîna xwe de. Bixe qula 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 xwe de dûrî huzûra we. Îca nakeviyê de. Ew piçûk ew ew mezin e. Îca însan jî weke vê kêzika gûgerê neke. Tê mal civan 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 dibê ez ê qebra xwe de lê Nakeve qebrê. Îdî ji van ayetê han me çi fêm kir gelê temaşevan hêja? Me du tişt fêm kirin. Yek jê yani Rebbê alemê ne mecbûr e ku van nîmet û qenciya bi însana bike. Ne ku em layiqî van nîmetan Rebbê alemê daye me. Nexêr, belkî Rebbê alemê ji bo xatirê îmtîhanê daye me. Ya duwa jî lazim e ew nîmetê ku Rebbê alemê da em wî nîmetî di riya wî de bidin, em vî nîmetê hanekê em qure nebin. Her wekî Rebbê alemê qewmê Ad û Semûd mîsala mînaka wan eke ji me re ji me re behsa wan kir. Çawa ku evan însanê hayî ku bi nîmetê Rebbê alemê serxweş bûn û ji rê derketin Rebbê alemê bi vî şeklî wan çawa helak kir, ev nîmetê ku Rebbê alemê eger ku Em em heqê wî nakê nedin, em bi layiqî em şikrê wî pêk neyînin, Rebbê Alem ew ê me jî ceza bike, ew ê me jî bide ezab dayîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em disa hatine dawiya bernameya xwe, heta bernameke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê xwe dabin, em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.